Belê, li ser babeta lêvegera siyasî û ev nakokiyên ku di nav de çê dibin li stûdyoya me mêvandariya mamoste Omer Koçerî endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste tu bi xêr bê. Ser serê min, ser çavê min. Belê, mamoste ji ber çi heta niha ev her sê partiyên ku hatine derkirin ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî heta niha xwe hesab dikin di nav encûmenê de ne û civînên lêvegerê beşdar dibin? Belê ev jî yanî ev jî problemekî bi rastî yanî siyasî mezin e yanî. Hate xwekirin yanî ev her sê partiyên heye yanî niha diyar dibe roj bi roj diyar dibe û heqîqet ew yanî nêzîktirîn ji tevdemê bûn bêtir ji encûmenê. Nexwe çawa wê bê tefsîr kirin û tevdem dirûnê û her sê bi xwe re dirûnê dirûnê meclisê de û partiyên dî yê Encûmena Neteweyê Kurdî yê yê tevdemê pê re yanî arîkar kir û pê re îtîfaq kirî ewa îstib'ad dike yanî diyar e û wek ecenden hene kesên hene dixwazin bi rastî ev alîvegeriya siyasî û îtîfaqa Dihokê neçe serî û ew ew kesê we ecenda te dê hejî ew jî dizanin çi dikin û dizanin heta çi radayê dikarin vê vê îtîfaqa Dihokê li paş bixin û pûç bikin. Belê. Tişta ku çêbûyî mamoste di nav van hilbijartinan de hineka nav lê kir bi mesrehek şanowek hat lidarxistin, hinek nav lê kir ku wela van mîsaqa di nav encûmenê de îxtîraq kiriye û pêk neanîn. Ji ber çi meselet bû mesela kesekî tawanbar û yekî qurbanî û ev ev mesele hat çima bû bi vî şêweyî yanî encûmen wê çi bikê da va probleman çareser bikê? Belê yanî encûmen yanî îtîfaqa ya ser tefiqîn encûmen berî herin têkilî întîxabata bibin wazih bû gelkî wazih bû yanî mewdû gelkî yanî yanî zelal bû ino divê Hemî bi hev re dengê xwe bidin filan filan filan. Wextê ev yanî ev mîsaqa ehd yanî pêk nehat yanî encûmenê dî tişt heqê wî ye ji mafê wî ye ino çi biryarê bistêne. Tişta niha tê gotin ino çi bi çi mafî tevdem bi çi mafî tevdem dixwazê yanî israr bike ino ev her sê partî he mewcûd bin nav de. Ew pirs jî heye çima ev her sê partî heta niha israrê dikin rijdin ser ku ino wan nedaye. Wan dengê xwe nedaye aliyê tevdemê. Yanî we we belgê we we belgê we naşî wan nekir. Ji ber çi heta niha qanع ew qanع nebûne bi xwe. Belge çêbûne û û lêveger hatiye kirin li ser wa pelkên yê hatine ew kirin û lijnekî ji muhamiya çêbûye wa yanî efûgata wa efûgatê he yanî bi netîca yanî dirasa wa ya du roja man û îctîmaat û kirin û û pelek li hev yanî muqarene kirin gihan yanî Biryarekî nova her sê partî he dengê xwe dane tevdemê û nedane yanî mureşehînên encûmenê. Belê. Baş rabûna PYD'ê yan aliyê tevdemê bi vî karî ku ku daxwaza van her sê partiyan bike ku di lêvegera de lêvegerê de beşdar bibe di civînên wê de wek nerêzgirtinekê li biryara encûmenê. Wata wê çi ye li gel we? Yanî bêguman xwişka Bihar yanî wazih e Yanî çi peyade bê çi tevdem bê. Yanî yê îro dixwaze va her sê partiyan hazir kê civînên tevdemê de civînên yê esas ew lêvegeriya siyasî ye niha em li hev rûnin û em li hev bikin yanî. Teban ne bes mewdûa mercea siyasî tune ye mewdûa tewsîa îdara zatî ye mewdûa teşkîla leşkerê hêzek leşkerî ye gelek yanî xalê mezin hene. Wextê heta niha em li ser xala yekem bi hev nakin, xala dua siya em ê çawa hev bikin yanî. Em ne bawer bi rastiyê weke wek niha mesela Partî Demokratî Kurdistanî em bitirsin wextê heta niha yanî ev nakokî tê kirin li derheqa yanî xala yekem de xala dua siya bi rastî zehmettir in û girantir in û û xetêrtir in weke bêje ser mistewayê siyasî û yan ew yanî hizbaçiya yanî teng temaşe ke bi rastî em yanî welê em bitirsin nêrin yanî em dibînin û ev Ev gava awa kirî û ev rûştina awa bi xwe re rûştandî bi rastî tu xidmeta mesleha Kurdan nake û tu xidmeta û tu xidmet û mesleheta îtîfaqa Duhokê nake ya Ev mumkin e bibe ku civînên lêvegerê yan hevpeymana Duhokê hilweşê? Yanî diyar e, diyar e wek min gava dijî min ji te re gotî ji ewla gotinê diyar e yanî hinek kes hene dixwazin ev merceya ev yanî hevpeymana Duhokê hilweşê Ji ber nû wextê hatin hatin Duhokê wek bi îaz hatibûn hin ji cihetna hatibûn ji ecnada hatibûn wextê dîtin nû siba mumkin e ev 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 îtîfaqa Duhokê ev mercea siyasî siba yekîtiya Kurda pêk bîne siba. Şaria Kurdî li hev bîne, soba dilxweşîkî nav miletê Kurd de pêk bîne. Diyar e ino yanî dîtin ne li misleha wa yê bê û ne li wateya wa bê dixwazin niha nakokiya çêkin û îşkenca çêkin û mişkila çêkin Lê hingî hingî we zanîbû, hingî we bi hemû tişte we bi va tişte zanîbû bê kî bi îzaa kê îaza kê hatiye û nizam kê hat. Lê we lef kir, we kaxezekê we îmze kir, hûn li ser xalna we li hev kir hûn ê va xala tetbîq bikin. Niha tu jî tu ji min re dibêjî ez ji datin yan jî li gor berjewendiyên hinek aliyan naxwazin ev lêveger yan ev jî ev hevpeyman bê ser kevê. Hûn ê çi bikin? Yanî ya me em em wek hizb, em weke Encûmenê Neteweyî Kurdî Sûrî em ê hemî karê xwe bikin, kar û barê xwe bikin da ev hevpeymaniya Duhokê here serî. Çawa? Wek hûn ê çi bikin? Yanî niha yanî em yanî hemî erdiyê pêkanîna vê îtîfaqê wek îtîfaq hatî kirin em em li ser em li ser em nayêne xwarê, em li ser berdewam bin. Em ê heta niha me hê ew emel qut nekiriye, me hê xeyt qut nekiriye di navbêna xwe û hevalê me yê tevdemê wa de. Lê belê yanî yanî xeletekî siyasî gewre mezin e. Wextê îro mesela tevdem temesekê bi va her sîhe dike û neh kesê din, neh hizbên din li paş dixe. Yanî diyar e ew naxwaze niha ême Yanî tê bê ew her neh kes ji encûmenê hatine derkirin ne ev her sî. Yanî me me xwişka me ev yanî 12 kes ji encûmenê me yanî beşdar kirine û me terşîh kirine. Ne ji heqê tevdem ye niha ne çawa ne ji heqê me em jî xwe tedexulê karê we de bikin em jî tedexulê di kesê ewa beşdar kirî ji bo yanî bêne mercîa siyasî ne ji heqê wan e ne ji mafê wan e jî ebeden Ew têkilî vê karê hev bin yanî wextê îro wiha dibêjin ew naxwazin bi rastî yanî hevpeymaniya Duhokê herê serî û îtîfaqa Duhokê bi necihê rojê bên de yanî. Baş ji ber çi naxwazin yanî yanî ew xwe dibînin li ser erdê û heta niha nahêlin aliyê dî yê kurdî partiyên encûmenê tevgerekê bikin li ser erdê ew dixwazin ji ber vê yekê ku ew xwe tenê bibînin. Ê bi quwet li ser erdê. Yanî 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 ev jî namek e. Ev jî namek wek wek te kerem kirî ev jî namek e. Namekî dê molê eşkere dike zelal dike ino ew cediyeta yanî heqîqî nav tevdemê de niha peyda nabe heta wa dike. Wextê ew cediyeta he peyda bûba wextê heba bi rastî ev nakokiya heyî niha çi dike çi nabin û menzerekî gelekî nexweşik e wextê Sûretê wa her siya bi xwe re girtine û neşir dikine ser mala ser malpera û ser Facebooka wan ino wela civîna civîna mercea siyasî li dar bûye û û em telefona stexirîne bi telefona em stexirîne telefonên hevalê me yê encûmenê ji dervayî bazinê bû. Ma ev stexaliye. Ma ev yanî mirov wisanê mirov danûstandinê û dixwaze têkiliya têkilhevê bike û dixwaze şeraketa heqîqî bi hev re bike siba li ser qada Rojavayê Kurdistanê. Belê. Mamoste Omer gelek babet hebûn di rojeva Rojavayê Kurdistanê de. Yan niha tişt ser erdê çêdibin, zarok tên revandin, mesela leşkeriya neçarî, koçberbûna xelkê, revandina xortan û siyasetmedaran. Ev gelek tişt hebûn ji encûmenê dihatin xwestin, encûmen digo ta lêvegera siyasî em li hev rûn civînê li dar bixin. Yanî niha jî nakokî ketin civînan de ji civîna yekê de. Ev babet wê heta kengî wisa bimên di hewayê de kes nikaribe we çareser bike. Belê ev babet wê berdewam bê xwişka Bihar ji ber heqîqet yanî roj bi roj çi ev teserufatên yanî esayîşê YPK teserufatên esayîşê PYD bi rastî îro xizmeta ne îtîfaqa Duhokê dike û ne îtîfaqekî dî dike siba çêbê Yanî yanî bi çi bi çi heqî bi çi mafî tu dikarî wek cêşekê çêkir mu'teqelîna. Tu hin alem î'tîqal dikê tixê di hefsa de heta tu wî bêxê bê şer. Ew ê tinha vî şiklê heb îcbarî tu tecrîd dikê bi ser îcbarî ser serî û tu berî wî dê şer. Wê çi wê çi Feydê bigihêne miletê te yan bigihêne ew hêza eskerî, ew xeta eskeriya te danî ber çavê xwe de tu bikarê di heq û dijî dijminê xwe de siba tu şer bikê. Wextê tu meselen zarokî yanî çardepanc salî ye tu ji nav herê wê derdixê û tu dibêje bila herê bila herê şer bikê YPG re û tu vî dua derdixê dibêje ev keçika hat dibêje wela emrê min çar 18 ne 14 ev hemî bi rastî û xort in niha Xort bi sedan, bi hezaran bi rastî îro derdikevin ji Rojavayê Kurdistanê re ji ber vê mesela ev tecrîda îcbarî bi rastî yanî îro ev mişkilê he hemî jî niha heyîn. Em karin bi hev re siba wextê merceiya kurdî çêbe, merceiya siyasî çêbe, em bin dengek, em bin xitaba me yê kurdî bi wehedê em ê bikarin siba gelek tişta bi hev re bikin yanî. Em divê divê tevdem îro xwe ji ezîtiya hizbîtiya teng derxê û divê xwe bispêrê miletê xwe û em hemî bi hev re hene. Û tevdem tene tena xwe tune û em jî tena xwe tune ne. Belê, belê Mamoste Omer Koçer Endamê Komîta Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gelek spas tu me re amade bûyî. Ser serê min, ser çavê min. Gelek.